Bismillahirrahmanirrahim. Gelî temaşewana ji we re meselekî îlahî bêjim meselekî ku li Îngiltere çêbiye û meselekî rast û mezinaya Xweda çiqa heye ez wê meselê bêjim. Li Îngiltere pîrekî ku memleketê wê Somalî ye, feqîr e, belengaz e li wê derê jiyan dike. Pir feqîr e. Îcar rokî tê hişê wê telefonê radyokî dike. Dibê ez feqîr im ji bûna Xwedê dibê alîkariya min bikin zarokên min birçî ne. Di wê esnayê de yekî zengîn, yekî ku ateîst e eynî zeman de ateîst e baweriya wî bi Xweda tune ye. Wê radyo wê esnayê de guhdarî dike dinêre ku wê pîreka Somalîlî yardim dixwaze, feqîr e, belengaz e. Navê wê pîrekê jî Fatma ye. Navê mêrik jî Timothy Winter e. Ev ya jî dibê tamam dibê bawer ke dibê tam ji xwe ji min re leyîstik derket dibê ez ê vê jinkê henekê xwe bikim. Gazê sekreter dike dibê sekreter here mîqtarkî pir yardim jê re bibe ji gidayê bigire û ji tiştê din ê be bide kê. Gava ku te dayê kê ji te pirsî got vê yardimê kî şandiye bêje şeytan ji te re vê yardimê şandiye. Sekreter jî dibê temam emrê te ser çavê min radibe diçe dinyakî yardim dikire ji gidayê bigire û ji tiştê ku ji malê re texmîn dike ku wê lazim bike dibe adresa jinkê tabî di radyo de heye adresê distîne û diçe ber derê jinkê li derî dixe. Jinik derî vedike dibê va me ji te re yardim aniye tabî pir kêfa jinkê tê. Tişkî ecêb kêfa jinkê tê eşyaya bibinê wan xwe tiştê xwarinê filan tev datînin hindir. Ew sekreter ji jinikê dipirse ku navê Fatma ye dibê ka tu napirsî nabêjî vana kî aniye yanî kî şandiye kî te şand jinik dibê napirsim. Îmana min dibê bi Rebê Alemê heye dibê gava ku Rebê Alemê bixwaze şeytan jî wê ji min re yardimê bişîne şeytan. Û vî sekreterî tê. Vî sekreterî tê ji wî zilamê xwe yê ku li balê dişixule ku ateîst e Timothy Winter jê re dibêje wele ez çûm emrê te anî cî me xwe gida bir derê jinkê xwe jinkê derî vekir me danî hindir min jê re got qey tu napirsî kî şandiye vazê herim ka bipirse kî ev ye dibê ji min re got wele ez napirsim îmana min bi Rebê Alemê heye gava Rebê Alemê bixwaze şeytan jî wê yardimê bike. Wek wiha dibêje vî ateîst hema qultixa awa ro nêdikeve û dibê wellahî dibê îdî wexta mislimanetî hatiye ez ê misliman bibim dibê. Ez îro misliman nebim ez ê kingê misliman bibim dibê vê jinikê bû sebebê min ku ez misliman bûm û radibe diçe wê derê ba melekî dibê meriv çawa misliman dibe radibe ji xwe re misliman dibe. Îca gelî temaşevana em ti carî bêhîvî nebin. Xweda di Quranê Kerîm de dibêje kî Bismillahirrahmanirrahim La teqnetu min rahmetillah Ti car ji rehma Xweda bêhîvî nebin. Gava ku Xweda bixwaze Xweda dibîne. Xweda elbettekî bi îmtîhanê me aniye dinyayê her tiştê me îmtîhan e em viya baş bizanibin. Em bêhîvî nebin ji rehma Xwedê. Xweda heye û besî me heye. Hûn te bimînin di xêr û xweşiyê de, hûn temam emanetî Xweda bin.